Belê temaşevanên hêja, em dengê Botan, ked û xebatên xwe îro em li bakurê Botanê gundê Hîlal girêdayê Quleban. Dema mû li va xwezaya li Botanê dibîne, va gundên xirabî mû dibîne, va kanî û rûbar û sîlavên avê mû va deşt û zizana de dibîne, kezebê mû tê xwarê. Sala 1994ê gundê Hîlal xirab ye, hingê seyêjmara gundê Hîlal se 8500 însan vê dê de jiyan dikira. Her 8500 însan nîvên wa çûne bajarên metropola. Hin çûne Hevlêrê, hin çûne ser Şêxanê wê de ava kirine, niho nizîncê 3500 wê de jiyan dikin. Em niho li gundê Hîlalîn çend dîmen û çend nêrînên gel, gotinên gel em ê ji hev re bisînî, bawer im dilê hewe hemî temaşevanên hêja bi. Ez baş dizanî jî heçî vî gundê temaşe dike, yên ku ji ber bê çûyîn xerîbî û metropola ema gelek girîng diqehirînî jî, Ez lêbûrîna xwe ji hemî çika jî dixwaze. Îşila rojê zû pêşerojê de hemî bên gundê xwe, bên ser axa xwe, bên welatê xwe, bên ser welatê xwe, axa bab û kalê xwe jiyan bikin. Bil temaşevanên hêja em dengê botan îro li gundê Hîlalîn. Gundê Hîlal jî em gerayên birayê me me rast gelevê didît. Me got em ê çendî pirs ji birayê xwe bikî. Bira navê te bi xêr tu xwe bidî. Navê min Evdilezîz Mehmet ez ji gundê Hilal im. Zarok bîna me li vi gunde me jiyan kiriye. 94 de gundê me xirav bûye. 1994. 1994 de gundê me xirav bûye. Gundê me gundek hêja ye gelek nas tê li he. Ez çûme bajarê Antalya ez çar sala mame wê de jî sebrê min li wê de nehatiye. Ez tekrar zivirîm hatîm ser gundê xwe ez jiyanê niha gel gundî Şêxan tîm çemî Şêxan. Em van çekimên he Mehmedî bira ev cara di duê tu tê tu ser çehvan hatî tu gelek xêr hatî. Em spasiya te jî dikîn. Ev însanên me yên koçber bîn wextê van görüntüyên he van çekimên he dibînin zehf pê keyfxweş dibin. Rast e. Xemgîn jî dibe pêtir. Eynen welê ye. Bi ca pê keyfxweşiya wan em jî keyfxweş dibîn. Wextê memleketî xwe dibînin, zozanê xwe dibînin, gundê xwe dibînin ew çiqe keyfxweş bin em jî heqer keyfxweş dibîn. Ev cara di duyê memleketî me tanıtmîş dikî şir heta ça Ewropa heta Êraqê her çar alî Kurdistanê miletî me yî lê wextê cihû memleketî warî xwe dibînin zehf keyfxweş dibin. Hem xemgîn dibin hem keyfxweş dibin. Vica em pê gelî keyfxweşî wextê hûn tên memleketî me coğrafya me tanıtmîşî dinya dikin. Ama gundê he jî gelek xweş e maşallah yanî jî têr nabe ji gero. Ev gelî he ew cihî xilasbîna befrê mala me ewil wê devî Mehmedî bira. Em ji wê derê koçber bîn. Navê vî geliyê? Navê wî geliyê mezin e, navê mihele û Bangî Hewa ye. Bangî Hewa ye. Bangî Hewa ye. Vê geliyê heyî jî li di gundê me yê dî jî li pişta wê ye. Gundê Mijîn e li piştê gundê Mijîn gundê Şirîş e. Pişt piştê hevdîn e. Ev der gundê Hilal e, merkeza Hilal e. Em vê tiştê gelek keyfxweş bîn. Hûn gelek xêr hatin. Hûn ser çavê me hatîn, ser serê me hatîn. Daxwaziya me ji miletê me evî koçber bî. Evî çûne ji derve. Em hestî bizivir bê ser cihû memleketî warê xwe, cihû memleketê me gelî xweş e. Ev xwe çûme çar sala ma me bajara Antalya Turizm Bölgesi ez zivirî hatî behna me nehatiye de. Em miletê xwe yê koçber bî î bikori bên em dawetî memleketê xwe dikîn em gelî ji we xerîbîn em hestî bizivirin bên. Silavê me ji hemiya re heye. Her çor olên Kurdistanê heta Ewropa, Belçîka, Norwêc niha nasîn me, mirovên me, gundî me li we dane. Em ji we jê xerîb în, em silavê xwe ji we re jî rê dikîn. Vê dê de em pêtir fîkiyên heyî çi hene? Mesela çi û çi fîkiyên vê dê de çêdibin? Wellahî obê gozên we zehf in. Tirî wê zehf e, hinarî wê zehf in, hêjîrî wê zehf in. Ha tu dibîne ew zeviyê ne hemî ji xwe re dikin bacan û bîber û xeyar û ji xwe re diçênin. Yanî tişto tu bêjî fêkî ola re çêdibet. Belê mixavin deh 15 sala memleketê me xirab bî, nehat avdan, milet nehat tê de jiyan nekir, hişk bî, agir girtê, ewil li köşegî î cinetê vî ma hoso vî. Ha berî xwe bide en örnego tu dibînî meheleha sed xanî tê de ne, hemî xirabe, xirab bîye. Ev milet dihe bizivirî bê nizonin mal û wil kî de ye. Belê rast e. Ema înşellah înanca me heye ev tiştê dê xilas bitin û temenniya me Xwedê Teala ev nehsa xwe ser vi dinyayê xilas bikitin, ev nehsa xwe hejî xilas bikitin înşellah em ê gelek rojên xweş bêrîn pêşa me de. Hûn ser çehvan hatîn, ser serê me, ser çehvî me. Belê temaşevanên hêja em dengê Botan dîsa li bajarê Şirnexa Rengîn, bakurê Botanê, gundê Hîlal, Ni mamostê nemir Ebdulayê Goyî navê xwe herfên zêrîn dîrokê de hêliştî, tu ser her du çavê min bî mêvanê me. Wey ser û çavê te sax vet Mihemed, hevalê Mihemedê Batê. Tu sax bî spasê te. Em wesa te nas dikîn. Hûn Cizîra Batan heta Fere hûn ser çavan hatîn, ser serê me hatîn. Ser û çav sax be. Hevalên xwe ve, qemerabanciyên xwe ve. Îro ez birayê hewa dengbêj Abdullah Goyî, em ê li gundê Hilalê, em ê li mehela gund. Çar taxî gund heye. Eva gund e. Pêşberê me Nizêr e. Destê milî rojhelat Xweşanî ye. Mehela rojava Banî Şeran e. Û zêrînê bangê hewa çemê reş em nedikevin belavê de em zêde nabînîn. Ez bawer im nêzîkî heft 8000 nifûso Hilal Hilal devî. Çimkî gundê Hilal li ber çiya ye ne li ser ti gunda ye. Belê mamoste. Ji bûna wê astengên gelek mezin ji Hilal re çêbîn. Astengên gelek mezin, nexweşiyên gelek mezin di Hilal de hatin peyanîn û rêxistin. Ji bûna wê 84ê de Hilal koçber bî. Beşek ya Hilal ya mezin çi Bakurê Kurdistanê, Başûrê Kurdistanê belê. Çim Başûrê Kurdistanê niha gel kampa Mexmûrê jiyana xwe dewam dikin. Û yê mayîn cehdê jê çûyîn gundê Şêxan ava kirîn, hate gundê Şêxan dît. Ez hêvîdar im înşellah zemankê zû de em ê dîsa li gundê Hilal vegerîn, em ê ji xwe re rûnî sohbeta bikîn, em ê stranîn gelerî bêjîn, stranî bavê kolan bêjîn, em ê biçî zazanê xwe, em ê tey de rûnîn, em ê sohbeta xwe, xweşiya xwe dewam bikîn. Vê meha biharê me tu bêde girtî. Belê. Ma vêca pî stran, pî dengbêjî em kengê te berdidî mamoste. Bawer bike çavê temaşevana jî li axaftinê têr bî, çavê wan Helbest stranên te wey strana zêrînê te gotî wey cana min Cizîra Botan e tu ji kîjkê bijî kerem ke. Zêrîn e. Hey hey. Ax hey hay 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 Ax hey mala min hey mala min Ax hey mala bavê min zêrînê. Ax bêje zêrînê xwe zêrînê bilo xwedê xwe ra bike mîratê vê kêlê vê tanûnê. Wela bibe serê sê roj û sê şevî temama canî hesp û Hacî Behdîn serî malê sertevlê dişînê. Belê wezê neketî ma ber heyfa mirina catigê kuran. Wela catigê kura ketiye bin waşîta befra pîke hey mala mêvan. Ax ey baba ji bîrî nile tê te pêl bê pêlê xwînê. Ax ax hey dila nemînê hey dila min nemayê. Îna wezê ji mirovê xwe sin ji miletê xwe dil mayê. Belê wezê neketî ma ber heyfa mirina catigê kuran. Wezê ketî heyfa li ber wê heyfê catigê zerî wesmera zorakên hûnê. Ax ey baba di mala min de bê xweyî bê xudan mînê û xe. Zêrîne Bêje zêrînê befra pîke bila Xwedê xwe ra bike vê mîratê befra pîke. Belê îro hindan di jêrîgan û dêrîna jar de tê di tabûr tabûr e navla bava bölîk bölîk e. Belê gelî jîrîgan û dêrîna wezê ketîma bextê Xwedê bextê hewa hewa termê Evdil Ezîzê min a dîto. Belê hînê termê Eba Bekirê min nehêlin hey mala min. Ax ey baba ey birakê biçûke. Ax ey dila nemînê heylan min nemayê. Îro wezê ji welatê xwe sin ji mirovî xwe dil mayê. Wela wezê neketî ma ber heyfa mirina catigê kuran. Wezê ketî heyfan ber wê heyfê catigê zerî wesmera zorokê lê lê. Ax ey baba di mala bavê min de bê xweyî bê xudan mînê. Belê spas dikim. Dengbêjiya te, hunermendiya te, stranên te, helbestê te, tu her hebî, tu her dem dinyayê bî, tu Leyla Mûrîzer her dem holê xweşî û seran û govenda de dibî. Ez spas dikim. Spas dikim şewera silav û hurmet. Belê bila serê me xulama serê Ehmedê bejî. Mamo navê te bi xêr tu xwe bidî nas kir? Navê me Ehmed e, ez Ehmedê Hocî Sîsnî me. Ser çava. Birayê Ehmed tu ser çava hatî gundê xwe, tu xêr û silamet hatî gundê min jî. Silamet ser çavê me xêr bereket hotin. Tu sax bî. Tu çi dikî vê gundê de? Tu hat. Wekîla ez vêre ez hotî me ma mêşê xwe wenî vêrê. Belê. Ma dî gundê xwe va gundê bo vî kolê ma na em hotî vêrê. Em mêşê xwe xweyî dikîn. Ez dawetê bitî miletê ma gundiyê ma hemî bêtin hera gundê xwe. Bê gundê xwe ovo bike yê yê pazgê xwe yê bike yê bizingê xwe yê bike yê Mêşkê xwe bigît hiç wa ji berê wa ji berê em hez dikî. Dema tu te heye berê çi tê bîr? Dewa kirin dema dema te a te ra bîro bo vî kolê me te bîro me em gela em üzmüş dibîn. Belê hera nik min dilê me heşka hotî biheştî. Ema bes tê sola ez tê vêrî. Ez bihorê tê heta payîzê heft meho heşt meha min vêrî. Guşam şekir e welat şirîntir e. Herêma Bakurê Botanê ji hemî derên dinyayê şirîntir e. Ne welê? Belê ez benî. Vêca vê de ev xaniyên he xweyên we kî va çûne, kî va koçber bîne? Xweyên va xaniyo yüzden 50. Sadê 50. Sadê 50 yê li çi ne başûr. Belê. Başûr in. Yê diyem em yê li bakur yê Adana, Mêrsîn, Antalya, Wanê, işte Diyarbekir, Cizîre, Silopiye, Şirnax, Welhûsî heta Stenbol em ê çûyne. Maşallah hemî dera zaten gundê mijîn bilav bîne yani. Bilav bîne. Bûya hemî dera bilav bîne. Bawerim dema va dîmena bibîne yê xemgîn jî bibin. Ez baş dizanim. Ez ez selama xweş bo hemî re rê dike însanê sêro ma bikite mira qusura ma efi bikije nebêje bo ma tişt ma ji bîr nakiriye tişt ma bikî bila li me bibirin Mehmet abi. İnşallah roja zîga hemî çi bên vê dê ser axa xwe, axa bab û kalê xwe, dawetên xwe, dîlanê xwe, mîhrîcanê xwe, govendê xwe, dawetê xwe, xweşî û nexweşî her dem gundê xwe de biborîn inşallah. Belê ez benî. Em çi em çi bêjim hema em em Vê de fîkên çêdibin em fê fîkên me ji berê li dêrê gelero me ser pîvozî boconovî. Belê. Pîvozî bo çend çend pîvozên mesela ji Hezex bigire heta xwe li Geverê do Kompêle pîvozê ser oydê me vî gundî bî. Heve çawa diçandin, heve çawa çêdikirin? Ma ma Xwedê wekîlê min te bi ez te re bêje, ez ji ewilê tiştê bêje. Mesela milkiyê bovê me hevî zevîgê me kir genim 10,000 tovêt. Belê. Ma re me kir pîvoz 250 tanîke pîvoz jewit. 250 tanîke me bir silip ve me do tanîke 250 tanîke genim. Belê. Taneke jî pîvoz taneke genim. 250 Ne waya? Hence em roj ma kir boco, ma kir xeyo. Tu niho çi diçînî? Mesela meha temîz û tebaxê ez û hevalê xwe qemere cemê bên vê dê. Te çi çandiye em wî fîkiyê ji dizîra botan neynî. Em bijî ve birayê me çandiye em nabî. Te çi çandiye îro? Boco çînim, ez ê xeyoro çînim, ez ê bîbero çînim, ez ê kulindo çînim. Birayê qemere cem bîbero naynî, boconê em naynî, xiyaro jî em naynî. Kulindo jî em naynî. Kulind elhamdülillah Xwedê pol min di çevê jî vî sehlê pê ve çê birbî. Em vêrî. Tu sax bî û xatirê te. Bro navê te bixêr? Navê min Tahir e, Tahir Mehmîd. Bro Tahir Mehmîd, halê te, rewşa te çawa ne? Tu wey miletê Başûr te got Tahir Mehmîd, Ehmed Mihemed, ne weliye? Tahirê Mehmîd e, Ehmedê Şerîfê bira. Mal, ji me re dibê mala Şerîf a. Debra ser çava. Tu jî îro ser çava hatî gundê Mijîn, gundê xwe, vî gundê dewlemend û pîroz. Belê. Jiyana te çawa ne? Tu çi bijî? Tu çi dikî vî gundê de niho? Jiyana me va berî 27 8 sal em ji vê dê çûyîne, em çûyîne metropol û çûyîne Mêrsînê. Em ji gundê xwe qerîb bîne niho em hatîne vê derê. Em gelek keyfxweş ji bo ku em hatine cordî ser gundê xwe, em cihê em lê bîn, em ji dayik bîn em hatine gelek keyfa me tê te û gelek xweş e memleketê me re gelek jî xelkê xweştir e. Yanî axa me re gelek memleketê xelkê xweştir e. Me re li vadira axa xwe bi xwe te ji metropolê xelkê gelek xweştir e. Yanî gelek keyfa me hatiye em ku em piştî 26 heft sala zêdetir em hatîne vê derê. Tu dema hatî vê dê. Belê. 26 sale tu ne li vê dê. Te fekê kavilên vale, kavilên xirabî, gundê bar kirî, her îkê çûyî gundiyê, çûyî dergê, çûyî memleket kir. Erê wala waya, mala gelek mala Çi hizir te di, ti hizirêtin te Vallahi mala gelek aciz bi, mala gelek fixava çit ama çi bikî qeder yanî. Tabii em hatîne ser gundê xwe ki em keyfxweş bîne û gelek keyf û me jê re hatiye. Û em heskî milet vegerin ser gundê xwe û ev der gelek xweştir e ji memleketê xelkê. Rast e. Birayê min vê de jî bawer bike heq û ava vê de cemid ye. Hewe tiştê xwe hemî çi holî konî ye temaşevanên hêja. Hewe hemî wek buzdolabê xistine cî. Zemankê kesê buzdolab li hera nadişixulande ku heta ev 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 av wesa cemid ye ku yanî hewceyî buzdolabê nakite. Maşallah hevalên hêja, temaşevanên hêja destê min mû nikare pênc deqa bêxîce. Hingî qerisiye û hingî cemidiye. Vê dê ne hewce bûzirav ye, ne hewce ceylanê ye jî. Ha cana şêv lazim dibe lê roj ne hewce. Ava cemidî, va bacanên taze. Sîg û panîrê xwe berz va kanî û rûbarên hev çayê qaçax tê çêkî. Bawer bike ji hamburgerên Ewropa û pîzayên Parîsê gel û gelê xweştir in û şîfatir in û dermantir in. Belê belê tabi tabi gelek. Tu sax bî û spasiya te dike tu bînî xêrê xweşî de û Hîn ji min xêrê xweşê de hîn ji her hevin gelek sax be. Bira navê te bi xêr? Cemîl Elî. Birayê Cemîl tu ser çavatî mijîn. Xwedê çawa razî be. Tu ji kî dê hatiyî holî? Xweda em 28 sal em Mêrsînê. Maşallah. Em hatî ma geme hin mêj xwe yekî. Em ê razê xwe kezixînî. Em ê milkê xwe em ê heşar kî. Belê. Em ê mêşa ji xwe yekî. Ev mêşên te ne te anî? Me mêşê ma me aniya me em ji Mêrsînê hatiye va 10 roja em Te hatî. mêşê xwe ji wê dê anîne? Ji Na, Mêrsînê an? Me ji Cizîrê aniye. Belê. Ê bawer bike tu gelê jî hatî. Birayê Cemîl tu çawa jî hatî. Yên Cizîra Botan, Axa Memozîn, yê Silopya Rengîn, yên Şirnex, hî mijînên wê de hî nehatine gund. Tu ji Mêrsînê hatî, tu hatî vê de hî ew nehatine. Îşila bibe nesîb ew jî zûtir bên vê de. Hegam te her eşkam hatî biheştê. Heqa xweş e, here gelek xweş e, em ji gundê xwe xerîb birî. Belê. Em ê îşala min bêsa gundê xwe. Eve çi qas e tu hatî? Te çi kiriye, te çi kar kiriye heta tu Ve çend roj e tu li vê dê te çi îş kir? Ma razê xwe ma kezoxtiye. Belê. Ma milkê xwe kezoxtiye. Me kêxê xwe çêdikî. Em ê xonîgê ji xwe re me çêkînî me mî bimîne here. Wey sexê bi Rabbê ew xonî bibin hezar xonî vê dê. Xwedê ji te razî be tu gelê sax bî. Ser Dema sirê mol me. gundikê digerê dengê zarokî neyê, dengê dayikî neyê, dengê extiyarî neyê. Gundên holî xir û xalî û vale bawer bike kezebê mo dişewite. Ewe kezebê mo dişewite re Dinya hemî yo mirov tu boşina ya. Vêca îşallah bibe nesîb hemî çi bên gundê xwe bên ser kanî û robarên xwe hûn ji Mêrsînê heta vêdê hûn ser çava xêr û silamet hatî. Îşallah me bê hera ji xwe me yerleşmişê hera bî. Em wêde xwe xweyî nakir gî geçim gelek zor bî ya. Hûn wêde çi karê dikî hûn çi îşê dikî? Xwedem çi înşaatê. Belê. Em înşaatê de zarokê me heyî dixwînite. Em em şixulî şixulan vêre nagê. Deblo serketin ji te re jî û zarokên te re jî Xwedê silametiyê bide. Hingel sawê me me da bidî ser çava hatê. Sawê. Ser sirê min ser çava ez xwedam. Û tu bimînî xêr û xweşiyê de û xatirê te birayê. Tu gelê sawê Xwedê ji te razî be. Sawê spas. Tu gelê sawê. Ber temaşevanên hêja wey hûn pişt me dibînî ev sîlava avê sîlava gundê mijîn e. Ava vê dê Serkaniya wê çi bajarê Şirnexa rengîn. Eva mayê zîde jî sîlava avê hûn dibînî çiqa diherike wey hêstirên çava zelal in temaşevanên hêja û delal. Bawer bike mû her dem mirîkar e bakurê Botanê de nê va sîlavên avê nê va keviyên berfê nê va heliza de sûsina beybîna û va xwezaya xweş Mo bernama çêkin. Mêvanên hêja û delal pêwîst nake em ser nîqaş bikî. Dîmenê hevalên min Qemer Ecî pîş heve va dikişîne û kerem hûn hev ra. temaşe dikî vê xwezaya xweş bibin nasîbê hewe hemî miletên Botanê û yên xerîb hûn bên vê dê kanî û robarên Bakurê Botanê hûn her dem bigerê û hûn her dem vê xwezaya xweş malbatî hûn keyf û seyran û govend û dînanê xwe bikî bibin nasîbê hewe hemî temaşevanên hêja. Bira navê te bi xêr? Navê min Remezanê Hemze. Bira Remezan ku tu çawan î? Tu baş î şila? Ser sirê me hîn xêr hate. Xwedê Teala şer razî be, Xwedê îmanê. Halê te, rewşa te çawan e? Wela hîn sax be, halê me baş e elhemdulillah. Tu ve çiqas e hatî gundê da tu çi dikî vêdê, tu çi kar te kiriye zaroga ra? Karê me ma her mêşanî danî bêrê. Bes mêşên hingî bîne ne? Mêşê hingî bîne em berê xwe didîne. Ez jî pîreka xwe yîne. Belê serçava bira. Em ji gilerina em gotî gundê xwe. Hûn ji kî de hatine bira? Wela em ji Gaziantepê hatî. Maşla yên ji Mêrsînê hatî mijîn hene. Yên ji Eyntabê hatî hene. Maşla ema yên Cizîrê û yên Silopya çiro nehatine. Ez ê biçim pî we hemîşka ez ê bînim vê dê. Xwe yê Mêrsînê hatî, yê Entabê hatî, kesî li vêrê nî. Demekî min ev baş fêm kir. Çi qamû ji welatê xwe dûr be, xerîbî çêtir memleketê min şirîntir e. Belê, memleketê min a kes tê de nîne. Tenê ez ê pîreka xwe mê li here yê dî li gund e. Yanî sabrê min li vêrê tê. Sixintî nîne. Tu her hebî. Sî ser sirê min hatin. Tu her dem xêr û xweşiyê de bî. Bê bela biket. Rebbil Alemîn ji ha razî be. Tu sax bî. Tu fîkî mîkî jî diçînî yanî bi qeys tu bixwî yanî. Vê de çêdike hem bajar majar filan çêdike havînê. Ê de bila Xwedê silametiyê bide ya Rabbî. Te çi çi ye çêkiye vê de ev şîva malê çi ye îşiv? Şorba ye. Temaşevanê hêja şorba xwe jî me çêkî. Îşiv em vê de ne. Em gundê mijînî. Em e şorba xwe jî me çêkî. Ji xwe kû de dû de dîman ji tanûrê biçe em wê de hazî. Lê bes me vê de tanûr nedît. Tifka momê xwe me dît. Şîv çi hebe Xwedê zîde bike û ji me jî zîde ye. Ser sirê me. Rebbil Alemin a bê Ji xwe ev dewlemendî û misafirperweriya bêlga Botanê de nêv eşîra Guya de heyî û nêv miletê Botanê hemî ji dera de heyî em tu dera nabînî. Yanî bawer bike em deriyê kê vedikî heç ku ve 40 sal e em wê malbatê nas dikî. Miletê me baş e, misafirperwan e. Belê. Merd in, însan in, çavê wan vekirî ye. Ay Xwedê welê ne. Gotina min ji ev çend e, ser sirê me. Sax bimînî xêrê xweşî de. Ser sirê me. Xêrî selamet ser sirê me. Temaşevanên hêja em dema li gunda digerê ni şivana, ni gavana, ni rênçbera her demê em disekinî. Birayê me jî me fekir cihên zeviyên Gundê Hîlal vedike û yê ava xwe jî anî ser çava me got çendî pirs jî bikî. Bira navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin. Mîrza Muhammed e navê min. Nav li dinê be, Xwedê quwetê bide te. Eyvallah rehmet li dê bavê ya ser çavo. Te av anî ser zeviya xwezî hemî kes holî bihatan ev dehlê hev biçandan. Her sal dîtirî be we çayê salê de baran teht, baran teht, bihara me xweş çû. Bi cab sala baran nehot, em jî mecbûr bi cih nekêşoya, belê hema em mecbûrîn. Firekî of em bibîne ser werzên xwe ma jê re hin werzê merzê çondê em bêjîne werz. Belê te hindek însan novek dîtirî jê re tildin. Hin dibêjin dehle, hin dibêjin raze, hin dibêjin werz. Her heremcê novê cida dibêjin. Ay sihet xweş. Belê. Vica em jê fire of ez ê çûyim îro tenê şebeqo zê ez hotîma. Ev heyva Ramazanê de jî. Belê. Xuda sinik qewî aciz bî me heta me heqe roveyê înoyê here belê ez ê hêj dûr bim. Ez ê bime nihola het nihola het de ez ê bime xor de. Belê. Hem ez cû dikêşim hem fir ov tênim. Tebî kî çaxî hovînê bitin ev heqer ovê bû me piçeke em zêdetir tênîn. Ev yanî gora lazimiya te te Sadece sadece me hin bocan me yê çandî bocan bocan reşî bîber pîvoz vesaire tiştî holê. Em dê vê avê bîne ser û derê. Tu ji kî hatî vê derê niho? Wala ez Çemî Şêxon hatî me. Novî kevin Çemî Şêxon e novî Nevor Helol e. Tabii Navê vê zeviyê çi ye? Mesela em niho heçî gundê Hêlal, bajarên metropola, bajarên xerîba her derê miletê goya hene. Mesela navê vê zeviyê çi ye? Em niho li kû de ne? Niho em li mihelo Çemê Raş. Mihelo Çemê Raş. Em li mihelo Çemê Raş navbeyna Hilolî Mijîn de. Belê. Ji me pê li Mijîn e, ji me pê de Hilol e, em li mihelo Serîn e. Belê bira. Ev zeviyane, ev zeviyane çi nobî van zeviyane nînin. Yanî zevî zevî ye. Hilil dêmgo sile an bêjîn, ev çiyoyê he çiyoyê mehdan an bêjî, ev çiyoyê hey zercê an bêjî ne lîs. Çiyoyê lîs em jê re dibên. Ew ê hey dîtirî çelê raş em jê re dibên. Belê novî zeviyon nînin. Zevî zevî ne yanî. Me got bila yên temaşe bike bizane em li kû de ne. Mesela ev e 40 sal e ev gund xirab bî. Yên xerîbiyê bizanin em kû de ne. Mirovên me xerîbiyê de mirovên min ê heyn miheqeq wextê vi cêgê dîtîn, vi marê destê min de dîtîn îleke ew dê zonin el kû derê me, ez çi dikim û ev bû çi hotî me vêrê jî. Yê nezanê me got qene bizano. Ê nezonitî ji me wesin îfade kir înşallah ew jî dê zonit. Belê bira. Xwedê quwetê bide te. Ê walla ser serê ma te ser çavan Xwedê harîkar bitin. Me wextê te ji to qusê me nerêne birayê me. Baba na baba hema hingî zûtir bibe te ma êvor. Eynî zeman de hindek mirovên me li xerîfiyê ne. Li Ewropa jî wê heyîn, yê li milî dî jî heyîn. Yê di şehrî Tirko de jî heyîn. Şehrî Tirkon hanî yê di şehrîn me de jî heyîn. Ez selamê Silavê rêz bo hemiya rê dikim. Ma Xwedê quwetê bide. Ê walla rehma zawa ley bo ya. Halê te, keyfa te. Walla hewlê ma key moş mera sox bin em boşîn. Navê te bi xêr, tu xwe bidî nas kirin. Navê min Sola Ekurî Semoîl e. Ez 55 salî gundî Helwal ya Şemîş dibe. Tu çi karê dikî, tu çi îşê dikî mama? Ez şivonî van dewaran im. Tu govanê dewar. Erê, şivonî wan. Paz bi dibi şivan, dewar bi dibi govan ne weye? Farq nake, emo paz bitin eyne, dewarî gir bitin eyne. Qesab navê xwe demê xweş hev safî bikî. Vî kupalê hebe antê min va birişkêne ne ez ê te va birişkêne. Lazim em xweş hev safî kî. Paz bi dibi şivan. Ema dewar bi dibi govan. Govanî ji ma qebîle, şivanî ji ma qebîle. Ne ji xwe me jî qebîle. Min jî şivanî kiye, min govanî jî kiye. Geliyê Nihgê, Berbeqê, Çirovê. Yanî ev pana ne paza heywan in. Bid govan yanî. Ev dewar e ne heywan. Ê heywan. Dewar dewar în hêstin in dewar. Bêje xweş e ne xweş e govanî. Xwedî pana min ji xwe ne çi zozon o. Belê. Xwedî hemû deşt e. Yanî dûr û gund e. Dûr û gund em çêrîn heto spêda em saet heftê diberdî heto saet pênce pênce em dibîn molê. Spêda cûda eynî heftê diberdî heto êvorî. Tu dema birçî dibî. Tu dika çeleyê bidûşî bixwî an tu nikarî? Na na walla. Yosoxa çeleyê xelkê min çi çeleyê. Ne tu tê bijî dayika min min îro çelego te dot. Ele dibê golga wê ber bi lema heta bê dotin ne weye? Bêje min bidûşe ji bixwe. Ne ne yanî dotinê ve ez bijî lazim e. Golgawê ber bi gol bimijî heta min bikare bidûşe ne wele? To belê we belê we. Ez wê dibijiyanî vê qeyrê. Gol gol ber viten golîmêj bit golîmêj kirin viconê. Ez naçe ber golga golî jî. No no golî molê na. Golî molê na wela. No çavê golga. Xwedê çavê. Xweyê çêleka te ye ne weye? Xwedê çavê golgonê. Ew çi bî çûyî? Çêlek bî. Xwedê çêlek te jî biçe. Xwedê ur ur golgona nöd be hay gol moko bana. Ne weye? Erê wala. Ê de bila Xwedê quwetê bide te. Çend golge çend dewayê te hene? Xwedê ne beliya yanî dero 50 hora. Tu gelek tu bizanî çend in? Ê ne ji xwe 51 dewa heywanî me hene belê hemî nehotina. Sirê dewarê dite te xweyê. Xwedê serî dewarê de hene beliya. Mesela heviyê çi qasê bidin te? Xwedê dero 50 hora. 50 milyon. Ê. Çend meha? Xwedê 8 meha em tewjin. 8 meha 50 milyon. No no heyvê ha serê heywanê 50 milyon. Ne waya? Erê. Muqê 8 meha 50 milyon. No no serê heywanê Serê heywanê 50 milyon. 8 meha tu xweyê dikî. 8 8 heyvan yanî hemî xwe goronê yanî hindik kêm dibin firoşin şehcê dikin hêlin molê yanî standar zigê hevdê de em 8 heyva çî bar. 8 heyva. Erê. Ê de bila Xwedê quwetê bide te. Tu bibînî xêrê xweşî de birayê sale. Silamet hote ser çavo. Wextê te ji sa qusê nerê. Na na rica dikim rica dikim. Belê temaşevanên hêja em dengê botan ked û xebatê xwe li Hîlal dikin. Hîlal jî kanî û robarên wê, deşt û zozanên wê, mêrg û kaniyên wê hemî dayik û xwişkên xwe me çend gotinê westandine. Niho jî xwişka min a hêja û delal em vê de çend gotinê wê jî em bistînî. Navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin. Navê min Hocer e, em ji gundê Hilolîn. Halê te, rewşa te, tu çi karê dikî vê de, te îro çi kir? Xweş e, elhemdülillah şükür ji Xwedê re hema hûn hemî tey deşma re sax bin. Gelê keyfa me şeva re hatiye, hûn hatîn here ser serê me, ser çevî me. Hewa van derne hemî dayîn naskirin, hewa hemî dinya serê ku berêk ve aniye maşallah. Hûn ser çevî min hatin, xêrî silamet hatê, em gele memnûnî jiyana xwe. Sax bî. Tu çi kar mesela îro te îro tu rabî te çi kar kir îro yanî? Min îr het te tişt nekiriye, a rejî bî min te tişt nekiriye. Bes tu razayî. Ez razayî min îr het. Ki hey biqede ji razanê xweştir nîne lê hey biqede. Wellahî ji xwe noqet het. Awa me şêva xwe yê çê kirî, me korî borî xwe yê kirî. Hegî mehvonek bêt ji me re me korî borî me xwe mehvonên xwe kirîn û hîn ser çehvî me hate xêrî silamet. Tu sax bî spasê te dike. Xwişka Hoca dibêje bes e. Ne welya? Ê ê bes e. Dayê navê te bi xêr? Navê min jî Hocer e. Tu jî Hocer, ew jî Hocer. Wela min hadek Hocer em hadek jintî yekî, em eqrebayî yekî jî. Ser çava xêr û silamet hûn her du bî mêvanê dengê bo te îro. Ser çava hûn hote. Halê te çawa ne, jiyana te çawa dimeşê? Wela elhemdulillah keyf keyfa min e, em baş î, Xwedê ji her razî be. Dinya gelek xweş e. Berê heve Hîlal tu ji me re behsa berê bikî Hîlala kevin dema tu wê de tê bîra te heve çi kar dikira, heve çawa jiyan dikira hingê? Wela tê bîra me em çi bêrî, em çi zozana, em çi pincara. Hemî tê di bîra min xweş tê bi me, helal gelek xweş bî, bêşahî bî, hemî bilav bîn. Çün em îş hatî Şêxan û em ê li Hudeyê rûniştiyê hoca. Jintiya te hoca jî dihata bêriyê, dihata panca. Wellahî min hoca li Huderê nedît. Belkî ev sadece betalî ye, hema sadece. Li Huderê nedît. Ê ez ne ne ez ne çê bêrî. Ê. Ew neçe bêrî. Na wala ew neçe bêrî lê wala ez zehf çêyî bêrî em çêyî wargî sîpi em çêyî mehrîna ez çêyî dergit bênê xanke serî zozana hemî me çêrandiye me dîtiye. Navên wa geyên zozana tê biko ji me re bijî. Geyên zozana? E yên xwarinê. Yên xwarinê. Wala korgînê heliza hevî, sahyos hevî, sterhek hevî, rêvoz hevî, belbenê hevî, tişkê hevî digotinê spank, kerenk hevî, hemî tişt hevî. Tu niho jî çi wargê sî hûn çi zûzana? Em çêyî, ya Parîs çêyî. Xwe ez gota wila wargê sîpo ji xwe min edît gelê dibijin gelê xweş e. Got yekê got helew gelê xweş e. Got ma te dîtiye got xalê min sernanê yekê Sêrtê dîtiye. Ji xwe min wargê sîpo nedîtiye lê dibijin gelê xweş e. Xwedê gelê xweş e. Hemî mêrgî kaniyen, hemî mêrgî çîmenen, hemî beyhûnî sosinen. Gelê xweş e. Îsal Xwedê hezke min re xev biçî. Înşallah. Tu gelê sax bî, tu bibînî xêr û xweşî de û xatirê hewe. Çehvî min xêrî silamet hote. Min ser çehva hote. Silavên mal hemî milet bikin. Milet kî em gelen niza baxivî. Spasiya te dike tu gelê sax bî. Silavên me ji hemî kesê re heye kesê seyra ve bername bikin. Silavên me ji hemiyan re heye. Em hemî xwişk û birê yekîn. Feqa me kes naket. Em geliş gundî xwe ewdiya xwe hemî memnûnîn ji heyata xwe. Şikir ji Xweda re hûn ser serê me hatin, ser çavê me hatin, hûn biçin îş. Bêje mala bavê min mala mêran e konî mala bavê min li bina Xwedê konê egîdî xweş mêran e hawa weylê. Wax wele wezê neketî me bi heyfa kuştin û girtina mêra wezê ketî me heyfa li ber vê heyfê. Belê temaşevanên hêja em dengê Botan Bakurê Botanê gundê Hîlal, Hîlala Kevin û Şêxana Nuh û bi girêdaya Quleban bajarê Şirnex Bakurê Botanê em dîsa hatine dawiya bernama xwe. Pêşerojê de gundê diyê cida, bajarê diyê cida, zozanê diyê cida hûn bankîn me em dîsa mêvanê gundê hewe ne û silam û rêz şehro xatirê hewe. Ay de mala min, mala bavê min, mala mêran e hawa weylê. Were mala min. Mala min. Belê min ê çadira bavê lala dîtibû devê çema min ê xêvetê.